Yanî mesela la merkeziyê xwe wek di kongir jî dihat û wek pêkhatî jî. Yanî ne em tenê ana mesela wextê em bêla merkezî Sûriyê ew federalî Sûriyê re hemû pêkhatî ê Bakur Rojhilatê Sûriyê Dirzî hene, Elewî hene, kesê din jî vê projeyê dixwazin. Lê li vê dekê gelo hişmendiya kesê miqabilî te êgê tu wî hîwarî pêr bike ew hişmendî qebûl dike la merkeziyê wele federaliyê. Çima ew me qebûl nakin pirsgirêk ne di me de mamosta wallah pirsgirêk di ê miqabilî me de ye. Rast. Yani ana wextê Sûrî bibe la merkezî wê fêdetê hebe ne xisar. Wek te aramî wê bêcî. Wê iqtisadiyên Sûrî xurtir bibe. Wê tefahumat bêtir çê bibin. Wê aramî çê bibe. Wê mesela em bêjin. Piştre wexta dema Kurd daxwaza navendiyê dikin ne tenê ji herêmên Kurdî re, ne tenê ji coğrafya Kurdî re. Dixwazin ku li ser asta Sûrî, li ser asta Sûrî bi tevahî. Wextê ki aramî çê bibe, wextê ki mesela em bêjin la merkezî çê bibe. Yani Kurd ana em bêjin bi rastî jî ne ji bo xwe tenê dikin. Rast. Yani bi rastî ji bo xwe tenê kiribana ana wed'ê me ne ev wed'e ba. Lê tim em dibin em dibin cisir em dibin cisir xelk ser mer dirin û ehdafê xwe pêk tînin û emana em em wilo dimînin. Dawî dimînin. Bi rastî jî ev ev mijara xweşik divê li ser bê sekinandin.